Zû de rûniştina me çilo çêbû ka wer bêjin. Bi boneya Roja Zimanê Kurdî, roja çalakî li dar xistin, şevbihêrkên xwendina helbestan û çîrokan, semîner û panel hebûn. Di her çalakiyekê de jî îmzekirina pirtûkeke kurdî bi zimanê kurdî hebû. Îşev nivîskara me pirtûka me ya vê şevê a nivîskareke ciwan xwedî ked û xebatekî hêja ye. Navê pirtûka wê Netewperestî di helbestên Mela Ehmedê Palo de. Ev cureyên nivîsînê bi rastî di nav Kurda de ji xwe kêm e. Lê bi taybet di nav ciwanan de cihê rêz û cihê rêzê ye, cihê teqdîrê ye. Pirtûk bi xwe teza derçûna beşê wêjeya kurdî ya Zanîngeha Rojava ye. Ked û xebatekî mezin berde bûye. Ji bo nivîsekirina pirtûka min jî li ser helbestvanên nemir Mela Ehmedê Palo ye. Mela Ehmedê Palo di sala 1920 an de li gundê Palo ê girêdayî bakurê Tirkiyeyê hatiye dinyayê. Di sala 1991 a de li bajarê Qamişlo koça dawî kiriye. Pirtûka min jî kê ji sê beşan pêk tê. Beşê destpêkê li ser jiyan û berhemên Mela Ehmedê Palo ye. Ji awayekî kurt jî kê me behsa naveroka wan berheman kiriye. Beşê duyem jî kê li ser netewperwerî, netewperwerî çi ye, tewriyên wê nakê. Beşê siyem jî awayekî berfereh me behsa helbestên wî kiriye. Netewperwerî li gel Mela Ehmedê Palo di helbestan de hem di warê yekîtiyê de, di warê şehîd, warê şehîdan ku şehîd namirin, warê zimanê kurdî me daye şîrovekirin û bi awayekî giştî jî kê me zelal kiriye. Ji xwe pirtûka min yekemîn pirtûka ku tê çapkirin ya Tiza Minî Derçûnê a li Zanîngeha Rojava beşê wêjeya Kurdî. Sedema hilbijartina min ji bo vê mijarê û ji bo jiyana wî ji ber netewperwerî li ba wî nakê heye. Netewperwerî di helbestên wî de pir e. Ev kesayetê ha helbestvanê nemir Mela Ehmedê Palo kar û xebateke pir mezin di derbarê ziman û wêjeya Kurdî de daye lê mixabin nehatî naskirin. Ji bo wê jî kê piştî ez geriyam min hilbijart min got da ku ez li serê jiyanê çê bikim jînenîkariya wî nakin netewperweriyê bi dest bixim di helbestên wî de û bê naskirin di civaka me ya Kurd de. Ji xwe pirtûka min jî kê ji sê beşan pêk tê. Beşê destpêkê jînenîkariya Mela Ehmedê Palo û berhemên wî nake û naveroka berheman. Beşê min ê duyem jî kê netewperwerî çi ye û beşê siyem jî netewperwerî di helbestên wî de hem aliyê ser şehîdan nivîsandiye, li ser ziman nivîsandiye, li ser kurdayetiyê nivîsandiye, bangewaziya wî jî kê ji bo yekîtî û biratiya miletê Kurd ku bibin yek û bibin yekdest.